Daxuyanî ji bo raya giştî. Li ku derê talankirin hebe, bizanibe faşîzma Turk di wir re derbas bûye. Vaye bi sedsalan e dewleta Turk bi armanca qirkirinê Kurdistan xistiye nava talan û wêrankirinê. Bi sedan komkujî, koçberkirin, zîndan û şewitandin li ser pêkhateyên Rojhilata Navîn pêk aniye. Nijadperestên Turk ji mijandina xwînê li Bakurê Kurdistanê û her roj li Efrînê û Serê Kaniyê têr nebûye. Careke din êrîşî Şengalê kir û dixwaze xwîna Kurdan bi fermana 74an bimije û rehê Kurdiyetiya pîroz ya bi hezaran salan ji holê rake û Kurd bê dîrok bimîne û dixwaze tola têkçûna DAIŞ'ê ser destên hêzên Kurdî rake. Her wiha ev êrîş ne tenê li ser Şengalê ye lê li hemû herêmên Başûrê Kurdistanê pêk tê. Ji Mexmûrê bigire ta Xinêrê, Xakûrk û Qendîlê. Ev êrîşên faşîzma Tirk bi armancên dagirkirina Başûrê Kurdistanê û tunekirina tevgera azadiyê ya têkoşîna rizgarkirina mirovahiyê ji xwînmêjiya kapîtalîzmê û vejîna wijdanê civakê dike. Ji ber ku yekîtiya Kurdan tê wateya nêzbûna ber bi azadiyê ve ye. Ev yek jî li kêfxweşiya Erdoganê faşîst nayê. Ji ber wê jî dest bi êrîşan dike û bi vê yekê dixwaze nakokiyan û dijmantiyê têxe nava hêz û tevgerên Kurdî. Bi pêkanîna van êrîşan diyar e ku dewleta Turk dixwaze desthilatî û hêviyên xwe yên Osmanî ji nû ve li ser dika dîrokê pêk bîne û her wiha mîsaqê milî careke din têxe meriyetê. Li aliyê din Hitlerê demê Erdogan li hember pirsgirêkên xwe yên hundirîn çi siyasî û çi civakî dibe nikare çareser bike û bi êrîşan dixwaze van pirsgirêkan derbasî derve bike. Em Meclîsa Malbata Şehîdan û Saziya Gaziyan dibêjin bila cîhan ji bêdengiya xwe şerm bike. Ji ber ku bobelata mezin ne zilm û zora ku dagirker dimeşînin, lê bobelata mezintirîn û bi êş e ew a bêdengiya we li hember kiryarên hov û qirêj a ku dewleta Tirk li ser gelê Kurd û pêkhateyên Rojhilata Navîn dimeşîne. Banga me ji hemû pêkhateyên Rojhilata Navîn ku çawa li Bakur û Rojhilatê Sûriyê yekîtiya gelan li hember DAIŞ'ê hate çêkirin, wê DAIŞ'ê têk birin. Em careke din li hember Osmaniya nû Yekîtiya Civaka Rojhilata Navîn ji Kurd, Ereb, Ermen, Aşûr, Kildan, Amazîx û her wekî din ava bikin û serkirdeyê ya DAIŞ'ê Erdogan ê ku dixwaze Rojhilata Navîn tevahî dagir bike em têk bibin. Her wiha banga me li hemû Kurdistaniyan li her çar perçeyên Kurdistanê û derveyî welat heye. Hemû deveran, hemû qadan li dijî kiryarên nijadperestên Turk bikin serhildan û dirûşmaya me ew e ku berxwedan jiyan e. Bimre îxanet, berxwedan jiyan e, şehîd namrin. Meclisa Malbatên Şehîdan û Saziya Gaziyan a Herêma Efrîn û Şehba, 18 şeşan 2020. Bijî yekîtiya gelê Kurd! Bijî yekîtiya gelê Kurd!